Guhdarê delal. Gelî bira guhê xwe bidin Silêmanê Remo bavê Ekrem şairekî qedîm e. Û wê ji we re Sultana Êsîra Kelha Rehîmê bêjî. Dibêjin Hesena û Heydera koçer bûn. Navê mezinê Hesena Hesen Beg bû, navê mezinê Heydera Hisên Beg bû. Erê Hesena û Heydera cîranê hev in, şûrkêşê hev in, di hawar û gaziyê hev de ne. Lê ew çend sal e dijminayî ketiye neqeba wa de mêr ji hev kuştina, ji hev dilmayî bûne, bûne dijminê hev. Hekî Hesen Bega Maqûlê Hesena emrî çû 70 80 salî, birazî ku her bêjî Xelef Beg. Xortî bi nasiba xortekî bi temberiya devrûdekî keçkaniya, qapûtekî sorî sirmekirî li nav milaya, tu bixwî vegul hizn û cemalê me jî dijî têr nabî. Hesen Beg maqûltî û şêxîtiya êlê kiriye destê biraziyê xwe Xelef Beg de. Keçek ya Hesen Beg heye dibêje Sultanî. Va Sultanê Sega Sultan Sultan çawa ye yek ji vakê te nika bajariye me min gewre awir şewata gerdan lapa sênebreya dev û lêv kaxeza Semerqendî ne wecê tu dibê qey eyneya te nika û nazika û xweşika weke berxikê ji va berxê êmlika ya singê wê hêkê xwe bûka xirabtir in tu bixwe vekul hemû cemala zimecê dijê têr nabê nermika nav nivînî ya. Sultanê dibêje piştî Xelebek re mihrabê mihra mêra. Xelebek jî dibêje piştî Sultan mihrabê mihra jina. Lê ema rojekê ji hev re nabêjin û Elmiya hevdû nîne. Elmiya hevdû haya. Lê ji hev re nabêjin û her du perzanin. Du sala her duka hej hevdû kirin û rojekê hevdû neştexlandin. Bahara heyva Nîsanê koçer wê herê zozana. Rojekê Xelef ve tûrkê xwe tije xwê kir û şûr û mertalê xwe kire ber xwe da û berê xwe da nav pezê xwe got dêşim pezê xwe ji mêrê koçer wê herê zozana ji bo ez kêmê zêdeya wî zanibim û ez ê pezê xwe xwê jî dim. Mila pêşiya êlê quliban meya Sultan waş bêriyê tê Qantirek wa şîr bar kiriya di xidamê wê pê re ne û waş bêriyê tê. Her du nîvê rê gihane hevdû û bi hevdû re neşteqilîn. Jev bi hûrtin Sultanê dan tala xwe got ew xwe narê bişteqilî bi xwedî îro ez ê xelebekê bişteqilîm ka ji xelebe xwe yê çiya. Giha komike geyê weke xirnikê xwe berda navê komika geyê da Gote xidama ku şîrê xwe bibin ez westam heta ez hat. Xidama zanîbû mesele bû çi. Xidama ji xwe şîr bir û çû Sultanê Xelefbeg vegeriha. Sultanê vegeriha Xelefbeg got çiye Sultanê. Gelo heya bi Xwedê ez bêjim ev e ku yê li hêviya yarê mayê bêwêrt. De walla ez bêjim piştî Xelefbeg re min heramê meheramê da. Xeleba ku Sultanê bi Xwedê ez bêjim piştî Sultan Meheramê Mehra jina. Ê wena xwe çima tu karekî nakî? Got ma ez çi bikim? Got yan min birevîne, yan min bi kotek bavê min bistîne û yan min bixwaze. Got Sultanê eva te got. Wallahi ya ku dibêjê ez ê te revînim amê xwe nav xwe kê dest derdim got vî tiştî bi amê xwe nakim. Ya ku dibêje amê min zilam kiriye xtiyar ez ram kotekî lê lê bikim pêştûriyê lê bikim û ez ez kotekî amê xwe bisênim amê xwe enda fekê ser min biznan ku ez wî kême amê xwe çê nakim. Ez ê êvayê çend cameyê ji hazira neçêtire dê bi xwe re bênim ser cila amê xwe lim tu dayî me baş e tu nedayî me gunê te noqsê min hingî tu jî mêrikî xwe bi hingî xwe yî. Ev şêwra ha danê da. Sultan xwe hate mal ew jî çû pozê xwe xwê da. Ya mal girgirê û rêsipiyê êlê xwe re helayîn çû ser cila amê xwe rûnişt. De ku mo çû mala camêrekî ka haceta mirov çi bê mirovê meselê bê niştegalî bin ser şixula xwe. Adam û bêjî. Got Hesen beg tu nabêjî hûn ma hûn adesî got yalla xêr. Got sax bi xêr e wela ma ne mirovatiya te. Heyra mirovatiya mij kêr re golek biracê te xelef bike. Ê got na ez nizan ne hûn henekê xwe dikin û ne hûn bi xelkê dikenin. Lo heyra niha xeleva Sultanê divê bida bila bidê bi jinekî, divê bila bidê bi next, divê bila li xwe markî. Niha divê bila şûnekî bavê sukira wê serê wê jêkî. Kê destê xeleva Sultanê kiriya? Lê me eyn û hede dala şiyaniyê li min dikin. Kuro ferda xwe no bêne bila zar û şiyaniya xwe bixwin. Hingê xurma bi qîmet bûn, takonek du dirêj kirin û ferda xurma anî berdane ser şiyaniya xwe xwarin û fatiha xwe xwendin rehmet jî bavê guhdar anî. Û berê koçer keta zozana da, koçer wê herê zozanê Bazîdî. Hingê şahê eceb bajarê Bazîdê de bû. Kelhaka heftabak tê de bû derîkî polay mifreq li ber bû ku ev qas gund çûba nikay bû deriyê vekin. Keçik bi rehîtî danê di wê kelhê de heta koçer çû zozana û difekeriha ji bo ku ti xisar û nezîhet nebî. Ew ê salê bû dora sultanî. Berê koçer kete zozana sultanê bi rehîtî danê kelha bajarê Bazîdê de û rehîna koçerê Hesena Heydera û koçer Bûrte Zozana. Ka çend roj kete wê navê de Sultanê rojekê roja de hatiye paştiya Mîranî wa şebeka kelhê de rûştî ber û bedenê xwe vekirine berê xwe daye hewa bayê xerbî û ji xwe re li dinyayê dimejênê kurekî şahê ecem haya yekî serconegayê sermezinî bêvil baraz qebîh te navê tu lê mejênî dibêjê de langor. Kutê giyayê dev dor. Yek ew bêjin Seyd Hemo nizanî bû bêjê langor. Got sibê tu serê xwe moke tu min lanka conekê bêjî. Langorê şayê ecem derketiya nava beled derketiya seyranê dî hewelî pê rina hate dama kelê çavî bi sultanê ke tîra mehbetê li ferê dilî wî aste kir. Ava şobekê bi ser dilê wî ket ser gêreka taciyê rîcoka pê dihat. Dilê wî bi hûr û bêhiş bû. Xulama xwe da ber pala wî, ya were dilî fikar av rojana wecihê wî heta hişî hate sî. Berê xwe da sara şayê ecem çû devê sarayê sekinî. Goya bû goçiya goya bû xwedê atê vê ketkê li min meherkî anî vê xwe bikujim. Ew keya bû got ev keçka di kel hêde rehîna ma. Hema şahê ecem da şûr got ya sabab ji bavê xwe de sabab tu cayeke tê xeber ke harê bêje serê te wekî kûçikî jêkim. Keça Hesen beg û dotmama Xele beg û xwesiya pismamê xwe û em ecem û ew îslam. Xeyrî em mala hevdu min e mîladê tu cara vê xeberê nehlê nedeyna. Hingê fikra ketî Husên beg maqûlê Heyder wê dî hazir e. Dena nehîletê hevin û dijminê hevin û mirov dijminê hevê divê mirov illa mirov li hev dû hênceta û qîlat gerî. Husên beg got ya şayet tu çiqas tiştê biçûk tu mezin dikî tu sîsikê mehzerekê çêkî. Heka te bibê sehale ne tişteke ku te nebê Û çawa? Bi wextê ku te bivê, sibî 40 salê xwe re siwar ke, xwe di dinya tirî zêr û pere bike, berê xwe bide nav hêla Hesena. Tu şahê ecemî, tu zilamkî mezin î, îhtirama te zaf a. Wê gelek qedrê te bigirin û wê mîne teecib, wê bêjin te xêr e, tu wî heye çi xêr e, wellahî em hêvî dikin. Wela em ji we şermezar in, lê keçika weke dir ketiye kurkê me de em rûnî 25 sultan ji dirê me de langor divegerînin. Yanî wer keçika xwe binê va qelenê wê me anî. Hingê wê xelebek nexweş bî, wê dî kurê te wê nextê xwe bigirin. Tê êl kurê xwe makê ma kî zanî? Ev xebera Husên Beg çû serê Şahê Ecem. Sobihê Husên Beg rabû 40 sal xwe re siwar kir û xwe ser 41 xurcezînê wa tirî zêr û pere kirin berê xwe da nav êla Hesena. Wextê ketin hikmê êlê de çavê wa pê ket û şayê ecem nas kirin selefek pê re mane teecib ji pêş wa ve qiyam bûn çûne lep û rûyê hevdû silav kirine hazira û silav kirine wajî û peya bûn çûne lep û rûyê hevdû û kulav û mehfûrê oda xwe rast kirin û rûnişt di bacav ne ber palê wa û misîn û gumgumê xwe kirine êgir da û paştiya şayê ecem çê kirin û mane teecib. Gotin ya şah Xwedê xêrkê vê vê defter me de girtî çi qewmiya? Got heyra wallah em ji ber girtîna. Lê heyra me hêvî kin keçka we dikece kurkê me der rojê bît û pênc em sultanê derê mezela langor vegerînin. Em hêvî gotin yan ber keçka xwe bibin yan va qelenî wê me anî. Wextê wilo got Xelef beg di halê xwe de gelek qeherî got ev sultana ku heft sala min û wê heş hev kirî nûka dev li berde çûye dil ketiya langorê bêhvilberaza. Got şayê ecem ku sultan got mama min a şer bike were were destê min min sultan min sultanê da kurî da. Çû destê qebûl kir û rabû perê ku anî hemû ji vare vare kir qelemê wa da wa. û taştiya xwe xwarin. Xelef ve goya şaya ecem golibî. Û heya qelen yê bavê wê ya lê xelatan bir ser maye goya ehle wesahla. Rabû 40 kîlo kevanê li bû ya anî kir destê şaya ecem û swarê wî da. Li va êle hesene ew heft sal bû mal de ser hada nejenî. Hemû wajenî kire kulav. Silahê wa û hespê wa wastandin, her jî tîr û kevanekê li bû ya da milê wa û di her sed carê Sultan pîroz bê wera. Yanê Sultanê tu ne layiqê min, tu layiqê va li bû çiyayî. Şayê Ecem çawa giha mal, Şayê Ecem zilamekî têrî zengîn e, xema wî ne mal a. Xema wî ne malê dinyayê ya. Û dê li esker û milet û beledê xwe kir û daweta langorê Şayê Ecem heft da hol û bi heft zirna li da danî li xêr tebilk û tebilbac û qelefî da. Bû roja qiyametê dê weledê xwe avê daweta langorê Şayê Ecem a. Cim'a beledê Bazîdê Ecem a Sultan Senî Îslam a. Sê şev û sê rojê dawetê qezan Şêx Sultanê Tirkî nizanî. Roja çarê govenda xuşayê derê kelhê diya lago kete serî govendê û şayê eceb kete serî govendê û û çarpîne hatê û bi heft dahol û bi heft zirna lê dan. Girre girra def û daholê ku taviyê bi hatê ji teqe teqê danidqa qîre qîre sewteliya lîle lîla xanim û xatûn û pirre pirra beyreqê sol û rengî ji teqe teqê danidqa Roja qiyametê dê weledê xwe davêjî. Kes kesî nakevî. Û ev govenda hanê lev stûr û pehn bû, lev hate hûnandin û çarpîne hatî bû roja qiyametê. Diya langor 72 bedilê cila û çeka 72 bedilê cil û çeka kire nav bixçika da û bi destê xwe kir sultan xwe kelhê de tabaka baniya û da dereca bi hewa ket bixçikê cil û çeka li ber sultanê danî. Sultanê got yadê ev çek û keça cilkê xwe li xwe ka. Cilê çi ne yadê? Got keça min daweta te û langorê tu bûkî û langor zavaya. Sultan qeherî got rabe ji vê pîra bin filitî walla ez rabe dê pîrê te dikim ku tu 40 tirî ji bazî ya dêkî. Cewab dane şayê ecem gola heval bû ev. Şayê ecem got gidî dêrî lê bigirin û miftê jêkin heta yan bi halê xwe bimire yan hedayet bibî. Bi Xwedê em û em û Hesen û Heyder em ê hem mala hevdû bine mîratê. Got qer bi derî lê girtin û mifte jê kirin. Ev qal got jî herê nikay derî vekê. Sultan ma êsîr kelha belediyê Bazîdê. Sultanê Şarê Bazîdê şarekî wê di wê de Şarê Bazîdê şarekî wê di wê de Bejna Sultanê mîna butak rixana di mêrgê de Sultanê bi kulma bi şeqama li çogê de li kabê de Sultanê bi herdu çava li halê xwe digirî hêsira weke tavê baranê hûrik hûrik dibarênê bi ser bejnê de way Sultanê dibêjê mala bavê min e bîra tevê konê pismamê min ê şewitî bê bira agirekî pêt û gurî bikevê mala Hesên Begê de. Çawa kir û wertîna koçerê Hesenan û Heydera êsîra kelha rehînê ev çimkî êsîr danîna di kelhê de heta saleke ji dinê koçer vegerê bi deştê de ax ya bêr bi êsîra destê gêwirê. Derava el-Mugayne, el-Mugayne, lê Sultanê êsîra kelha rehînê. Erê ha. Şare vadide şare gili vibani şare vadide şare gili vibani Bidî sultanê buxçika cila sabata çeka berxwedanî girêda bi kira degî torî tor kitanî bi sede berda bû zebûnekî şamî girêda bi qeza mendelî ra kuta bi ser qezê kembera zêrê Xuristanî xeraneke zêra di pozê xwe de danî. Sultanê ne xewtê ne hezartê her du çava li xalê xwe digirî xêtreke tavê baranê hûrik hûrik ser qerana zêra da dibaranî. Digol mala bavê min e bîra tevê konê pismanê min ê şewitî bê çawedê kebo bertîna koçerê Hesenan û Heydera êsîra kelha rehînê. Aşıqî sala serê vê salê dibî Zilbegê niya seserê min re benê goda wirsitanî ax ya dêl min êsîra destê gêwirê Deraba migoyne migoyne sultanê êsîra kelha rehînê. Şare valide şareki bağutri şare valide şareki bağutri Berda sultane mina utagirhana haykri gerdalla basê nemre demle kağıza Samarkandina ve şheve keçike mina muderiki jeva derye qaynekiri Sultanê her du çava li xalê xwe digirî xêtir ve gewirê xêtira paqij dike bi serê teverê meqes kirî ne xewtê ne hedadê Sultanê digol mala bavê min e mîra tevê konê pismanê min ê şewitî bê bira bikeve mala Hesên megê di agirekî pêt û gurî. Çawa wezê kemo berdîna koçerê Hesenan û Heydera êsîra kelha rehînê li mala bavê min bê li bajarê Bazîdê sala serê vê salê ez ê bime êsîra destê gî gawirî ax ya dêl me êsîra destê gêwirê. Ax de rava goynê mi goynê lê sultanê êsîra kelha rehînê. Şare vadide şareki bilinciya şare vadide şareki bilinciya Bejna sultanê mina bi gulekê ji va gulê Muhammediya gedela basê nemrê dewlê kaxeza Semerqendiya Sultanê ne xewtê ne hedartê Sultanê bi şêv û rojê li halê xwe giriye xêtira paqij dike bi serê tembeliya gerdena vê keçikê weke lepeke sênimra diker hêde vê ketiya way. Sultanê ne xewtê ne hedartê hêtira qetalê baranê hûrik û niftir qirana dêra de barandiya. Sê şev û sê roja Sultanê di kelha bajarê Bazîdê de mabû tî û birçiya way. Pîrê nava bajarê Bazîdê de hebû bi eslê xwe misilman bû. Dilê vê pîrê Sultanê şewitî. Jî vê şevê pêva vîro ji bona Xwedê vê pîrê qisda girê Sultanê kiriya. Hatibû li ber pencera kelê mabû sekinî digot qîzika diya xwe yê ma çima tirîkî yê şîrîn dikiya. Ehmedî Sultanê ber bi Xwedê dûrî û kaliya hesra li xwedê fêweke tavê baranê bihariya digoya dê mala bavê min e mîra tevê konê pismamê min ê şewitî bê de çawa nizanê ku Husên Begê maqûlê Heyderan bi porkurê kiriye bêbextiya. Ez ê kir webokî da koçerê Hesenan û Heydera êsîra kelha rehînê sala serê vê salê derbekê diya seserê virebenê we gawirstaniya Asya dê Asya dê li êsîra destê gêwirê Hêl min goyînê hêl min goyînê sultanê êsîra kelha rehînê. Şare vadine şarekî sera û sera Bejna sultanê li gula gula zera Mala dixwên Qur'an û kitêba Efendî dinivî kaxezan û sê divarî va deftera. Pîrê digo qîrkariya xwe wîro mektûbekê binivîsar şebekê re bavêje ji dayika xwe re sê wede canê min ketîbê ezê niha û şev ketiyê wê kaxezê bavê me kava bi zimanê te qelemekê nav êla Hesena nû Heydera lê Sultanê Goyînê. Çi bû be pîrê wilo gotiya keyfa sultanê gelek hatiya Sultan katiba qelem û duwê berxwedanî bû kaxez rast kiriya sultanê qelem li kaxezê gerandiya bi hêstirê çavê xwe mektûb nivîsiya avê li kaxezê got pizmamo tu xafilî ke cemala te di agirekî pêt û guriya Tu xafil li zindanê Husên Begê maqûlê Heyderan bi porkurê kiriye bêbextiya. Kezebê min şewitî cegerê min xeliya Sindûdarê serê sê şev û sê rojê tima min dozma ma dil kelha bajarê Bazîdê de tî û birçiya. Agir kete mala bavê min di agirekî pê diguriya. Bi xwedê niha sê rojî dil mêjanî ve ku çavê min xortê torina nekevê ez ê ser xwe de vekim fincanê jehra Silêmaniya. Ezê vexwim fincanê jehra Silêmaniya Sultanê mektûb nivîsî nav qepalikî tijî zê kir û mektûb sedaniya şebekê vir pîrê re avêtiya pîrê re hîte kaxezê wîro re hîte mektûbê wîro feredî dikeva pîrê gelek hatiya min dî pîrê xatim Sultanê xwestiya Sultanê ber bi Xwedê dûrî û kaliya di goya dê bavê de kaxezê Ji niha sê rojî tê ku çavê min xortê torina nekevê, bi xwedê min dinya navê ez ê bi xwe fincanê ji Hera Silêmaniya Asya dê bi êsîra destê gêwirê. Ay li goyînê li goyînê sultanê êsîra kelha rehînê. Bigire. Pîrê wê şevê meşî ji bajarê Bazîdê derket. Ew ê şevê meşî heta sibihî, sibihî jî meşî heta niqeba nîyo esrê giha perê Îla Hesena. Meyda birê jarê got ji xwe li wê lîdin got keza xwedî kîjan kolê xelef bak. Yekî got ma çavê te feqîrê konê hay mezî çaresînî konê xelef bak. Pîrê konê xelef bak nas kir. Bi hêceta gerê, bi hêceta parsê, bi sîfetekî wilo xwe gihanda konê xelef bak ti kesî pîrê dora kon nedît. Hewlên mêja mexrebiya. Pîrê aliyê odê rewaka kon hilda xwe kir neqeba rewakê û çîkê da. Çîkê ji ber çavê xwe dane alîkî û di hînê xwe de mecliseke mukemmila civateke temama ê çiring çiringa fincanê qahweyê pê ve nayê. Civateke mukemmila kaxez nav de nayê nivîsandin belkî 200 mêrd odê derwiştiya. Eman xortekî wê ber qahweya xortekî bi temberiye devrûdekî keçkane qabûtekî sorî sirmekînî wê la milaya dil bi kulî dil bi xemî dil bi kesere navê reng û rûlê nîya. Pîrê ku heka aqil serê min de hebê ku xelef vekin navê êlê navê ev xelef vekin. Ev xortê halo dil bi kulî dil bi xem illa ev xelef vekin. Çavekî pîrê li wî xortiye çavek li meclisê timamiye. De heta piştî eşayê civata wa wê feşkilê çar bire rabûn, deh bire rabûn, pênc bire rabûn, doz bire rabûn, civatê êva zû difeşkilin, civatê bihara. Meca kesek di odê de nema, ew xort odê de ma û fanoza xwe kor kir û serê xwe kir milkê qapûtê xwe li neyê ser elka qehwî. Pîrê da xwe qisa aliyê odê kir çû meca ku hem hema xelebek wê bin di bin qapûtê xwe de xerîbê xwe halê xwe sultanê dibêjî. Ser ma sekinî got Esselamu aleyk ya xelebek. Û aleykum esselam ya gelek xêr û selamet. Kezeb nedî xelebek got belê wele ya te xêr a. Hema pîrê mektûb nav kîmîrê xwe derxist û da dizê xelebek. Wextê xelebek mektûb bûne ber fanosê û fanos geş kir û lê mecand û xetê sultanê nas kirin û got haş tiştekî nîne û hal û hewalê min ev û Hesên begê ev bêbextiya nîn min kiriya. Xelebek ji erdê çû hewa. Xelebek got yê goyadê got çe kurê min. Got ez zanim tu gelek westayî û niha tu gelek birçî. Ez ê reb dêlgiya xwe bikim. Bila rabê ser xwarinê çêkî û cihê te deynê û raza. Wallah wallah ev xebera hinê devê te re derkevê ez ê vî çûya vê serê te jê kim. Pîrê got aha ji xwe ser jêkirina xwe digerim. Wallah kesa min tu jê nedîtiya. Xelebe çû bi serê diya xwe ya dê ya dê got çiya got ya dê rabe xwedê kir rabe va pîreke feqîre rêwîngê guna rabe jêr xwarinê çêke guna. Diya xelebe pîreke weke diya min bêaqil ne eşqî mêvan bû weke diya min. Got ah ji xwe ve şerê mêvan me kêm e em ê dixewe tu nayê lê razim. Ya dê ez bextê te xwedê de guna pîreke ji rêwîngiya û ji hevalê xwe maye axir rakir. Ka dawa da xwanê ber mêvana mayî navigne nê jê re kire nav hevdû de ferda dine payka ferda ser jê kire weke hevdireke moş çêleka re çêkî pîrê ha bêhna xwe lê derxist û bi cihê pîrê danî pîrê wê şevê kete nav cihê xwe de ji xwe pîrê raza hingê rebenê westaya û xelebet binê ko de çû hat. Xelebet berê Rabbî heke zû bike sebir zû bike sebir tu zû neke sebir nikirûnikî bişêne ser rihê min. Fecra ewil lê da çûka sibê xwand xelebek derkete derê konê rojê erebî qîrek da qîra wî li ber erşê Xwedê sekinî got got hewara torinan û hewara. Hewar û sed hewar kezebê min perritî. Hewar û sed hewara. Torna desta min şûr û mirtara çekê xwelanî êgem destavera rahîne berçît û dara. Hatî got Xwedê xêr bike xeleba çi hewara. Got hewar û sed hewar agê kete mala min de kezebê min perritîn. Ji zûka hespê xwe tewla bikişênin teng û bertengê wan bişidînin. Çek û silahê xwe bêxine ber xwe de. Allah û eman Allah heta rê welê însanê ku ji vê seferê bimînê ez ê malayî destê xwe min bîyatê ez ê bi erd û eyan veşewtînim. Wey li wî ku zû hespa xwe pêk bêne û çekê xwe bike ber xwe de û wey li wî û ku xwe zû pêk bêne hekî tê xeleba çi qewmiye dilê hawar ti pirsa min kezebê min perritî agir ketiye mala min de zû xwe pêk bênin çek û silhê xwe bijdînin dibê heta rêw heta taştê hezar siwar xeleba gekan. Û xelebek siwar bû û kete pêşiyê de û ji nava beledê ji nava êla Hesena derket û yalla ya Xwedê û kes nizanê ku ev ku be bî. Gergerek û resipiyê êlê xwe cêrê de xelebek çi qewimiya sefera mal û mêra dinya xirab bû berê vê seferê ku de dibêje kes ti pirsa ji min nekir. Agir ketiye mala min de, kulê min e basî min bêje ya we ya we ya we ji xwe bêje ya we zêde kezebê min perritîn kes ti pirsa ji min nekir. Heta piştî eşayê meşîn gihane perê êla Heydera. Got gelî tornan û ev çi êla got ev êla Heydera ye. Got di hawirdorê vê êlê bigirin. Allahu aman Allah ku bê emrê min kitik ji nava vê êlê derkevî ez ê we bi erd û eyal bişewitînim. Hezar siwar a. Hawirdorê êlê zîvirî yek li vir sekin yek li derê xênî sekin yek li nîvê hewşê yek li derê hewşê hawirdorê êlê qalib dan û xwe bi ser darê qumê xwe de berdan û guhê wan xelef vedan. Di xulamê xelef vegena yek weke Ehmed Hêmo yek weke Salihê Bajarî ya. Hingî Ehmed Hemo Saleh Bacerî her du xulamê bavê min bûn. Xelef beg her du xulam şer bin konê Hesên beg guherê ka Hesên beg li mala an ne li mala. Her du çûna aliyê mala Hesên beg meydanê ku Hesên beg û jina xwe li berê hev de ne destê xwe sukira hev re anîna û lampa wa vêketiya tu nebê Hesên beg raza jinik şiyara. Ser de mane sekinî Hecî Ehmed Hêmo bû ku wellahî em ê vî sababî bikujin. Hecî Saleh got zilamekî aqilmendî şareza bû gotî mal xerab em rê kuştinê nede em gotî her bibînin wela em nakujin. Bû xerab herduka hevdu kişana serê singa çar serê rûniştin û Ehmed Hêmo dibêje Bi ûnis pêxemberê min bikujin vî sababî. Ehmed dibêje mal miyet em ê çawa bikujin ma xwedê got Husên beg û em rabin bikujin û xelebek emir nede ma Xwedê xelebe ku wê piştê zarokê min jî hemûşka kurî bî. Kirin, jina Husên xwe jin dikir vayê mêraniya rabû kete wa de de bixar malî wî ku bije hemûşkê malî wî taze zî û zêrî kir xirar û ferda da û avê tanişta qantira û di xerbenda kar kir û deste cilê xerbenda li Husên bike qamçî kire desta da û di ber xeleb vegire bi hûr û nego matê kurdê çi û naşî nekir. Şifa Husên beg wê şevê kete zozane de kete çiya de weke rûviyê rûviyê reş ew qadî herî kî zem kî. Nîv saetê çû nûka her du xulam hate cem cem Xelef beg. Xelef beg got kuro çi kir? Husên beg mal bû ne mal bû Ehmed Hîm gotî ku baba Allah mal bû vî sababê sale neşt em bikujin me got me bikujin neşt. Xelef beg got de torrane hücum ser konê Husên begî. Hadir hücum ser konê Husên beg yalla Husên begî dike Husên beg beg ew saeteke çûyî. Yalla Husên beg kete binê kon de nav rewaka malê cîrana nav nivîna Husên beg xilay û meda xwestan kî Husên beg zem kî. Zanîbû ku baza çû xelebek zanîbû xelebek got torna destê xwe bi xwe bigirin. Misteheqê me xilas bû heqê merkezî nîna. Nûka kaxeza sultanê derxist û ji pêş wava xwend got de bavê min him diyaneta û him xîreta gidî û deswar bin. Him xîret û him diyaneta. Vir de ye kuştina. Belê hezar siwar ji Heyderê ji wê re siwar bû. Û 2000 siwar xelebekê re temam bû. Û nûka û sefer çûye ser bajarê Bazîdî. Devêca rojekê pîrê bi rê hatiye û rojekê xeleba eskerê xwe jî aniya. Îro roja se ku heta nîro sultanê xortê torina nebînê wê ji herê vexwî. Hêrêlê. Lê sultanê Şarê Bazidê şarekî bilinciya Şarê Bazidê şarekî bilinciya Deroj kederoja sisiya roj mînoy mêjanî yo Ebdilî Sultanê dûyro dûbê li ber çavê xwe daniya Nûka Sultanê çiqa îro dûbê hilanî daniya Rolî ro Ebdiliya Sultanê titaloxê xortê torina nehlaniya Way. Çiqa bi dûrbênê dimeydenê çavê xortê torina neketiya Sultanê dûrbê danîbû sê cara dûrbê hilanî sê cara daniya dûrbê qetrekî ye kir û nekir çavê wê xortê torina neketiya Dûrbê danîbû Sultanê li ber xwe danîbû fincanê jehra Silêmaniya Dîsa Sultanê dûrbê li ber çavê xwe daniya kir û nekir wî ro tu çavê wê xortê torina neketiya. Rolî ro ediliya Sultanê xortê torina nedîtiya rahîte fincana jehrê ber devê xwe beriya wî ro fincana jehra Silêmaniya. Fincana yarê berdevê xwe biryareke dirê fincan cihê wê didaniya. Rih gelekî şîrîn e, rahike dûrbênê dûrbên qetre kiriya me zanîbû tozekê pîta milê ve jeniya. Way! Çiqa sultanê dûvê lê hilanî daniye dûvê qetre kiriye hewdî dû milê xwe dê torina weke baz hat ber bajêr ve derketiye pismamê xwe xele vegê wezîrê birtoq li pêşiyê nas kiriye keyfa sultanê hatiye lingê xwe fincanê dabû rijandiya gerdena xwe pecera terhê vedixist û mîna bi gerdena qazan û qumriya way. Sultanê sêdinga ji pismamê xwe xelefetê li lîlanî bi kurmanciya pismamo deweyê kitana min serê di devê min rixê te navê ev serê şeş şev û şeş rojê tima min dotmama li ber kelha bajarê Bazîdê de tê û birçiya ay goyinê goyinê sultanê êsîra kelha rehînê. Hêrêlê çi bû sultanê wilo gotiye xelebegê dengê xwe xortê torina kiriya ez xulama milê torina milî xortê torina xwe başengê vegeraniya şûr kalana kişandiye hîroj xwe re mere hicûmî nava beledê bazîdê kiriya. Nuka şayê xecepê hisiya dengê xwe xezkerê xwe kiriye nuka bû tîto tîta mezîqa nû boriya gire gire tikelkê top û xereba xwe tê bike tavê bariya hê nuka sê firqa xezkerê nizama xas devê kehê zemt kiriya way xortê torina ketine nav da weke şehînê lasta bêtivê gurê cewriya xuşê dikevê darê xwe ma diçingê dikevê kola misriya Li devê kelê xwe tê gire gira tov û mitiyoza xwe de tavî baranê bihariya dê weledê xwe navê xwe diya. Xortê torinayê xwe re mene hicûm ke devê kehê dibine qesavê seriya xûn herikê weke jo barûkaniya. Sultanê bi kulm û bi şeqama li şog û kavê xwe daye pismamo di her yekê dana min serê di devê min rixê te navê. Li devê kelê dinya bû kêfirtaniya xulama milê xortê torina min bine qesavê seriya. Lê heyfa min tê wêkê devê kelhê de dane qerdê xalê min re benê Naîf axa. Ez çimkî sifra rengî li qerdê mabû bê xwediya li min goyînê li min goyînê sultanê êsîra ser ha rehînê way. Şarê Bazîdê şarekî min girana Şarê Bazîdê şarekî min girana. Ezê bi xulama milê xortê torina ma mînane gurê birhana weke şehînê latana aba çengê zewerdana şûr kişanê li kalana xortê torina vê sibê xwe re mere xar berdana way. Li devê gelê hin bêje êxir dewre hinekî bêje êxir zemana li alîkî bijeyekî morana Ez ê bi xulama milê xortê torina me laşê eskerê ecem kirine qesebxana way. Sultanê bi kulm û bi şeqama li çog û kavê xwe da digo pismamo deweyê kesana bi serê te devê min rixê te nabê bi xwedê bê timê li devê kerhê wîro dane xedê xalê min re menê dibêjnê da Mihemed Axa ez çimkî vê sibê qawa rengîn û êla rengîn demekê mane bê semyana Ay sultanê li êsîra destê gêwirê ay ay goyinê min goyinê sultanê êsîra kelha rehînê ay. Şarê Bazîdê şarekî wê li we ya Şarê Bazîdê şarekî wê li we ya Hebejna sultanê mîna bû darê gulêya min dî sultanê bi kulm û bi şeqama danîbû çog û kabê xêtira di qurê pê bike tavê baranê way. Xewîro gerdena xwe feca kelhêva dixist sultanê bi kulm û bi şeqama danîbû çok û kabêya digo fiswamo li her yek tana bi serê di devê bi rixê tena bê ev xulama dilê xortê torina bi xwe re bele hicû devê kelhêya kede devê kelhê de bi xewîro bi xesabê sê firqa eskerê nizamê way. Xortê torina xwe re bele hicû devê kelhêya kelha bajarê Bazîdê gelekî measêya edênê xwe dimê devê kelhê li dinya bi roja heşrêya xortê torina ser perê dîna têne xedê weke kulikê berfêya way li mala bavê min e mîna sebê konê tê şewitî bê xwedê devê kelhê li dane xedê xalê min re berê bêjê û sibê axêya. Ez çimkî sifra rengî devekê bê xwedî mabû li erdê lêl bigoyînê sultanê êsîra kelha rehînê. Hemigo li demê li dewranê li demê li dewranê beja sultanê dirava mîna bû şiva heyderanê Sultanê wîro bi kulm û bi şeqama danîbû çog û kabê digo pismamo dewerê ketana bi serê te devê min rixê te navê Ev xulama milê xortê torinama havîr dor hatin û vêtinê li çawa xat berdanê. Demê kelê diya bi roja êxir dewrê êxir zemanê bi xwedê vê timê li çavê dênê mirê xortê torina seferê dîna têne xedê weke tiwyo roşêşê baranê. Heyfa min tê wê kê bi xwedê li devê kesê li dane xedê dibêjê li xalê min re benê min got vê sibê evdala xa ez çimkî gotê dil wesbera mane bê xwedî mala bavê min re benê bi re berbîla tê ber talanê ax ya dêl min goyînê lê êsîra kela rehînê. Xelebegê milokekî cindiya, xelebegê milokekî cindiya, qexey weke şêrekî xeyîdiya. Weke keseke va sabûnê bi ser devê wî ketiye, hicûmî nava qeşkerê şayê qecem kiriya. Şûr ji karê kişandiya, qeşkerê şayê qewîno şev bela kiriye, bi şûnda vegeradiya. De çavek habû devê wîro devê sewayê. Geha bû lan gorê şayê eceb neh wîro xwe bi ra qolî cavî dara bû bi neh werdela bi qerbûza zî ve debih daya. Da xedê qed wîro qetê kezeba î bi serê xwe mê vede xistiya çavê sultanê pê kir dikî kê xwe lan gor nas kiriya. Keyfa sultanê gelek hatiya sê denga pizmavê xwe xele vegêrê îlanî kurmanciya narê xwe lan gor gotiya direqisî aya aya lan goro xwedê tu zava î way. Weke diya wî de. Şarê validê şarekî bax û bîstana Şarê validê şarekî bax û bîstana Midî sultanê bi kulm û bi şeqama li şok û kavê xwe de sêdega pizmavê xwe xele vegê xilîlanî bi zimanê tirkana. Îgo pişmamo deweriyê ketana min serê didevê min rixê te navê ev xulama milê xortê torina ma mîna ne gurê birhana weke şehînê latana way. Eba çengê deverdana şûş kişanê ji kalana danî şityana ji xwe re mera xar berdana ji milê wiya li bajêr va şerê roşavî temedîka betal bo şerê wî ro di çawestî wî ro serê di seqetê timam û şekece sersing û dewrana. Eskerê şayê ecem xortê torina bi dong û herba li didana xwîn herikê wîro di çawa avê de kevya sûk û dikana lê li devê kelê hind bê ji êxir dewre hind bê ji êxir zemana ev xulama milê xortê torina me devê kelê da ji eskerê ecem kirine qesebxana heyfa min tê wêkê dana xedê li devê kelhê de kuştê xalê min ê Silêmana. Ez çi kum ti êlê rêgir de begê mane bê semyana de werê pismamo de werê. Ez rebena xalê xwe ma way. Şare vadide şare gel mutluka şare vadide şare gel mutluka bana sultane bila bu tagrana bu kupka ana sultane bila bu zere gil vazere çarını çıka vay. Pismaho de her ye ketana musere dedebe merhoye tenabe al gulama bile xote torina mexobna ba bajare vadide xoberdana bijotika vay. Bi Xwedê devê kelê xweş tê dengê roşaşa tika tika lêl bi lêl ya li bajêr saetê çewîro serê çend saetê tima min şerê xweşa li tima tika betal bû edêrê xwe divêl bi lêl ya li bajêr şekeca ser doqika pismamo deweriyê. Ew çi bû sultanê wilo gotiye xelebekê milokekî cindiya qeherî weke şêrekî xeyîdiya weke teşte kefa sabûnê bi ser devê wî ketiya weke lokî cemala xorê jê hat şûr dikarê kişandiye vê sibê hicûmî nava eskerê şahê ecem kiriya erke bi şûr de wî têrî kêl bê qesavê seriya şerê xelebekê şerekî rostemiya Devê Saray gihabû şahê ecam rûma bira xorî ya îdare bû neh werzela bi qirpûza dîn ve debihda ya dera be goyînê goyînê sultanê êsîra kelha rehînê. Hirele şare valide şare gibi tabiya şare valide şare gibi bilinciya Hüseyin'e dare kuma cingene kolu musiya gocedege kure camere hirene mağnegiya Midi sultane gerdena xod pejena kele vade xistiya şedega yipsmane xo xele vegere lilani farisiya vay. Pismamo de hediye ketana min serê dedemê min rixê te nabê ev xulama milê xwe tê torina may xwe le min hecû demê kehê bê dilê xuşênê danê xwe şingênê kola misriya çavê jidê xwe tê torina gelek li bine qesabê seriya xwîn herikê weke coba dukaniya way li devê kehê dinya bo kê firsaniya Bi Xwedê di devê kelhê de dane Xwedê xalê min rebenê bênê de Ehmed Axa ez çimkî Xwedê vê sibê di çawa qawa rengînî vê sibê derbekê mabû bê Xwediyan min goyînê Sultanê êsîra kela rehînê. Hirele şare badide şare givelveya şare badide şare givelveya Bacaviya dava belede badide dünya baroja haşriya sultane bükülmü bişakama dani bu çoğu kabeya digo pismamı deveye ketana müsere dedebe mirxe denabe Edê xulama dilê xwe tê torina min xwe re mere bê sibê hicû gedemê kelheya way. Çi bû sultanê wilo gotiya de çawa xelefekê vê sibê hicûmî nava beledê Bazîdê kiriya. Ev xulama dilê xwe tê torina min bine qesabê seriya xûn herikê weke coba rûkaniya. De çawa devê kelha bajarê Bazîdê xûn herikê weke wilo coba rûkaniya. Digo pisma mal mala te miya te bê konê te yê şewitî bê bira kevê mala bavê min de agirekî pê diguriya. Bi Xwedê di devê kelhê de dane xerdê xalê min re benê dibêjnê de Elî Axa ez çi bikim de çavim Xwedê vê sibê cotê zî wesmera mane bê Xwediya li min goyînê sultanê êsîra kela rehînê. Herele adê dimirim. qena minê Ez ê dimirim û qena minê Bi gulama milê xordê torina ma Têr û çare çare biro biro Li ordiyê ecem vê sibê dizî virê Li çawa qeskerê nizamê Ordî ordî nava beledê Bazîdê dirakirê Çadiş dê xordê torina gelek hebûn Eskerê şayê ecem devê kelê dirxistî vê sibê Firqa firqa wîro biçiyê li ser yê dikirê. De şav vê sibê, de şav vê sibê devê kelê wîro xalî dikirê sultanê goyinê. Hêrêlê şarê Bazîdê şarekî bi me gukaniya şarê Bazîdê şarekî bi me gukaniya. Xuşênê darê xuma çingêrê xolo misiya midî vê sibê xordê torne hicûmî nava eskerê ecem kiriye eskerê ecemaye bê seriya firqa firqa ordî ordî vê sibê ji nava beled rakiriya nixlegê serê xêler begê îro xisê begê maqûlê heydera tev derketiya. Kima bera xisê begê nema wîro bişûdo baldaya Çavê Husê Xele Begê gihayê wîro li çawa ê Husê Begê maqûlê Heydera êsîr kiriya. Çavê Husê Xele Begê gelek hebû li çawa wîro qolana wî kir ser piriya wîro ser pişta hestê xwe daniya. Çavê Husê Xele Begê gelek kena tib Husê Begê nekir lê her du çavê Husê Begê girtin bi savîtiya heyfa cim'a xala hilaniya Sultanê Sultanê Goyinê. Mugavê li demê li dewranê li demê li dewranê dinya bi roja êxir dewrê êxir zemanê. Ev xulama milê xwe dê torina malê sivê eskerê ecem daniyê malê eskerê şayê ecem rabûna esker rakirî wî esker çavê xwe gerênê li remo li bazanê Ev xulama milê xwe dê torina me xekî qesr û qunyaxê gehanê xwe re me re agir berdanê. Xelebegê milûkekî cindiya, xelebegê milûkekî cindiya dengê xwe xwe dê torina kiriya. Ev xulama milê xwe dê torina me hicûmî nava eskerê şayê ecem kiriya. Ordî ordî de çavê nava bajê dixid û biçiyê de ser jê kiriya. Hêl û gaskenda peyda ev şev û rojê ev dûv ketin dibine qesabê seriya xûd herikê weke jova rûkaniya. Sê şev û sê roja dûke di xeta eskerê şayê ecem şev bela kiriya. Roja çarê di çawa xortê torina tel û xelevegê vegeriyan hate nava beledê Bazîdê. Hênûka kele xefta bege sultan li tebeqa baniya derî li ber girtiye miftew kirî peyda nabî ji binya. Xortê torina biro biro hicûmî devê kelhê kiriye kesî derî venekiriya. Xelebegê bi siwarî hicûmî devê kelhê kiriya. Qewet Xwedê xwe di destê xwe dêrî dabû derî ji ber kiriya. Hênûka Xwedê wî ro firset dayê derê kelhê ji ber kiriklegê sultanê girt û ji kelhê deraniya. Sultanê di qeva xwe firazî nedaniya. Wila bi siwarî devê xwe di gerdena sultanê de danê heyfa cima xala hilaniya. Sultanê goyînê, sultanê goyînê, a sultanê dikir û êsiya kelha rehînê. Ax de rabe goyînê, goyînê sultanê, sultanê derket bû ji kelha rehînê. Wextê esker şikandin, şah kuştin, langor kuştin, Husên bi êsî kir, çavî derxistin, esker şikandin û bajarê Bazîdê îstilam kirin heta îro jî Bazîd bin destê Hesen û Heydera de ye. Û Sultan anî kelha bajarê Bazîd kelha rehînê derxist û anî weke tişta neqewimî rabû şahî nekarê nav êla Hesena da. Û daweta xwe Sultanê da danî ji înê heta bi înê. Û Sultan xwe mar kir çimkû berê Sultanê şa bû êla Hesena û Heyda kete bin destê Xelef Beg da ez wê de hatim rehmetê bavê guhdara. Yê te ji kî?